Rojavayê Kurdistanê li gorî li hevkirinên Rûsî Amerîkiyê dê bibe duherêmên federal û plana avakirina korîdorekê di navbera Efrîn û Kobanê de jî piştî ku Amerîka û Rûsya li ser ragihandina agirbestê li hevkirin têk diçe. Her wisa piştî îmzekirina rêkeftina di navbera Mosko û Washingtonê de guman gelek li serbendên vê rêkeftinê çêbûye, lê taniha tixalên vê rêkeftinê nehatine eşkere kirin. Wezareta Derve ya Rûsyayê dibêje, Amerîkana xwaze bendên rêkeftina agirbestê li Sûriyê eşkere bike. Û li gorî hinberpirsên Rûsiyê, Washington û Moskow di vê rêkeftinê de li hevkirine, Sûrî bibe federal û bi vê yekê dê Rojavayê Kurdistanê jî bibe duherêmên federal. Û her du aliyan li hevkirina sîstema federaliyê li tevahiya Sûriyê were bikaranîn. Û hêzên her du aliyan yên ku hindever li Sûriyê kontrol kirine, di cihên xwe de bimînin û li gorî hin çavdêrên Rûsê, dê plana vekirina korîdora Efrîn û Kobanê jî têk biçe, û dê herêmên Cezîrê Kobanê jî bibin herêmeke federal û Efrîn jî wekî herêmeke cuda bimîne. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsî Maria Zakharova ji aliyê xwe ve di hevdîtineke rojnamevanî de ragihande ku Moskow amedeya naveroka rêkeftina Rûsî Amerîkî li ser ragihandina agirbestê li Sûriyê eşkere bike. Û dazanîn ku Amerîka naxwazebendên rêkeftinê ji raya giştî re diyar bike. Hevdem hin çavdêrên Rûsî dibêjin ku Rûsya û Amerîka di vê rêkeftinê de li ser qonaxa veguhestina siyasî li Sûriyê li hevkirine. Û her du aliyan li ser avakirina sîstemeke desthilatdariyê nû li Sûriyê rêkeftin pêkanîne. Lê taniha te agahiyên fermî ji aliyê Rûsya û Amerîkayê ve li ser van planan nehatine eşkere kirin.